Û Wezareta Ewqafê dê rêgiriyê li çalakiyên xêrxwazî û xolên fêrkirin û jiberkirina Qurana Pîroz ket. Eldîf nivîsareka fermî ya Wezareta Ewqaf û Karûbarên Ayînî ku li 18 Tîrmeha ev sale arasteyê Wezareta Navxwe kiriye, Ewqaf dixwazît rêgiriyê li çalakiyên ayînî û xêrxwaziyên rêkxirawên nehikûmî biket. Ev e jî bûye cihê dilgiraniya hevwelatiyan û bi tundî vê biryarê şermizar dikin. Eger ev dewlet Quranê nebin, ev cihêle xirab bin, vêca wekî gelek dewleta welê bên ev cihêle xwe bikene komek û heta şerê hikmetê jî bikin. Yanî gelek dewleta ev halete çêdibin. Yanî ev bo hikmetê xirab e. Ya dî em dibêjin hikmetê bo me wisa diyar kir ku hikmet çi siyasetê jî nizanît. Eger nike felek li ser hikmî bitin, ev fele dibêjitin 95 sedê xelkê Kurdistanê biserman in, ez ê dewlet Quranê vekem û dê wa tişta kem ew tişt keyfa bisermana têt. Ya dî birayê min ê ezîz Îmam Umer Xwedê Teala jê razî bit meclisekê de bi Quran bilind kir. Got Xwedê Teala gelek qewm bi vê Quranê te ezîz kirîn û serkeftina dayê û gelek qewm ev vê Quranê te rezîl kirîn û yê zelîl kirîn yê serşor kirîn. Û mewqifet wisa wextê çêd bin minafiq derdikevin ka çawa dermanê heytû dê dike kunkekê dê mişk û mar derkevin. Wextê bisirman xwe radigêne ser dînê xwe vêca va minafiqa sebir namînît dê wextek êd vêca dê xwe diyar ken û dê hindek biryara den da nîfaqa we keşif bitin. Ya dî dê bite pîstirîn heyat wekî Îmam Xezalî dibêjitin eger dîn nemînitin pîstirîn heyatê însan bijîtin û dînê mirovî yê mirî bitin. Ya exîrî ez bêjim Rabbul Alemîn Celle we Ala dibêjit yuridûne liyutfi'û nûrallahi bi efwahihim wallahu mutimu nûrihi welew kerihel kafirûn. Yanî va zalima va zordara divê bi derewê dixwe bi axiftinê dixwe evê îslamê nehêlin vê heqiyê nehêlin vê heqiyê berzekin bes wellahî Rabbul Alemîn Celle we Ala ev îslama ezîz kirî û bisermanê ezîz kirîn. Beşeka bankxwazan jî dibêjin, li demekî ku hikûmetê mafên seretayî yên hevwelatiyan dabîn nekirîne û perwerda îslamî û peyama mînberê taradeyekê mezin sinûrdar û lawaz kiriye, beşeka rêkxirawan û xêrxwazan destê harîkariyê bo xelkê hejar û kêmderamed dirêj kiriye û zaroyên misilmanan fêrî rewiştên ciwan û Qurana pîroz kirîne. Lê desthilat dijayetiya vê çendê jî diket û dixwazît ev çende jî nemînît. Erê kengî heq û hiqûqê di vî miletî hatine dan, têle kamîreyek dişte maleka nesax, daxwazeka jî heye belkî harî hinde bisilmanê di halxweş harîkariyê bikin. Ev rûke kîrê hikmetê hemî pêwîstiyê di xelkî de dabîn kirîne ku muhtacî vê rê nebûne. Piştî încê jî ev ev alem ev xelke îslam bisilman in. Divê tu dînê xwe bizanin. Rêgiriyê nekin dînê Xwedê de. Eke dê bîte karîseteka mezin. Ewelen xezebê ji Xwedê bûe. Piştî hîncê ev aleme hemiyê dê dijiyatiya vê rabîtin. Boçî? Çinkî heker êk dijiyatiya dînê mirovê rabû, mirov mecbûr e mecbûr e dîfaê ji dînê xwe teala biketin. Behs û xeberê hey ku yê girêdayî projeyê îslamî ve yan yê di fêrkirina Quranê yan fêrkirina fermûda yan ev çalakiyê di girêdayî bi ayînî ve heger ev çalakiyê tenê bihêne bertengkirin yan jî kesekê yê serbexwe rê nebîtin evê çalakiya henê encam bidetin Ez bi xwe dibînim ev e zulmeke li dînî tête kirin, li ayînî tête kirin û paşînê li miletî bi giştî tête kirin. Çunkî her kesek heger vê gavê biçîtin darekê li çiyayekî Kurdistanê biçînîtin, çênabît mirov bêjîtin pêdiviye tu ruxsatê werbigirî ji nî darê biçînî. Eger Çandina dara bê ruxsat cihê destxweşiyê bîtin, çawa perwerdekirina zarokekê yan kesekê yan perwerdekirina hizareha kesa cihê destxweşiyê nebîtin. Herêma Kurdistana Iraqê xwedan civakekê musilman e ku mafên kemîneyan jî tê de hatine parastin. Lê desthilat berova jî binemayên pîrozên Îslamê û dabûnerîtên ciwanên kurdewariyê ev çavlêkirineka Koreya Rojavayê Civakê Kurdistanê berefaqarekê metirsîdar vedibet. Ev hemî jî li jêr nav û dirûşmên demokrasiyet û şaristaniyetê. Amed Birîfkanê, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.